Belê temaşevan hêja her li ser vê mijarê ji bo ku em bêtir bizanibin çi di wê bûyerê de çêbû. Niha em ê bi awayekî zindî biçin Dirbêsiyê. Eşref Mele Serokê Xwecehiya Dirbêsiyê yê ENKSê li gel me yî dema te baş mamoste. Belê. Mamoste di destpêkê de em dixwazin bizanibin bûyera hewldana şewitandina ofîsa ENKSê li Dirbêsiyê çawa bû? Belê, saet yek û nêv telefon ji me re hat cîrana. Belê. Saet yek û nîv telefon dan me, el malê bûm, em raketî bûn. Got agir bi Encûmena Xwecihî ya Dirbêsiyê ketiye. Em hatin ki li hewşê agir heye lê vemirandibûn. Cîran gelkî baş derketibûn, av li wî agirî kiribûn, bi molotofa danîbûn ber devê deriyê encûmenê. Ewana yî sacê bûn, evê sihab girtî bûn û dixwestin ki derbasî hundir bibin, nikarîbûn lê li wê derê agir û benzîn bi deriyê encûmanê ketibû. Cîran, em ê spasiya cîrana dikin, hatibûn û av bi xertûma û bi misîna lê kiribûn, vemirandibûn. Em vê sê hatin belê li rîk derî şewitîne, hinek şirît şewitîne û ala me yê Kurdistanê rakirine û ser dîwara jî kitibandine û em jî em mutabaa em li hev rûniştin me got ji bo ragihandinê vir di wê de. Belê mamoste Eşref nehat zanîn ku ev grûp kî bû ku ya ku hewl da ku ofîsa ENKSê bişewitîne kî bûn? Ta niha nehatî zanîn. Ew ne nas in ku mulettimkirî bûn yanî nexwanê bûn û wexta ewan agir pê xistiyê û li dev derê encûmanê danîn û reviyan wê. Cîran bi wan hesiya bûn reviya bû. Belkî ne cîrana ba derî bişkiran dana û derbasî hundir jî bivanaya. Lê cîran bi spasiya wan gelkî dikin giş pêşeş heb rabûn û xwediyê xwecihiyê ê me jê kirê kiriyê ew lawê xwe av li agir kiribûn û vemirandibûn û dû re telefon dan me û silamet derket tişt nebû. Lê kî bin em nizanin mechûl in. Kî bin jî desthilatek heye em gazina ji wê dikin gerek ew hîmayeta bajar û bajarok û gundewara tev dibikin. Mamoste hûn kê tometbar dikin bi şewata ofîsa ENKSê? Belê, dengê te xweş nayê? Hûn kê tometbar dikin bi şewata ofîsa ENKSê li Dirbêsiyê? Em tometbar dikin, em şeş westin kara vî tiştî dikin. Ev tiştaya ne cara yekemîn e çêdibe. Ofîs tên şewitandin, tên talankirin, li ser dîwara tê nivîsandin, şerê encûmana xwecihîya û emanê û tev di dibe ev kesanê Em berxwedanê dikin, em kesnê netewî ne, em kesnê wetenî ne, em 25 salê me bûye em muareze ne, em bi sewra şoreşa Sûrî re ne, em ev karê me karê qenc û baş ev tiştana tên serê me. Lê em ê berdewam bin di kar û barê xwe de. Mamoste yanî niha te amaje bi wê yekê kir te ku sedema êrîş û şewitandina ofîsên we ew e yanî Ji ber ku hûn hûn çalakiyan li dar dixin, ji ber ku hûn karê xwe berdewam dikin, ev sedem e ku ofîsên we tên şewitandin û tên êrîşkirin? Belê, şev û ro em kar dikin, em neşata dikin, em tiştê çalikiya çêdikin, em berxwedanê bi her tiştî dikin bi şiklekî aştiyane, sekna, pêşindana bi nedwê siyasî. Îctîmaî, tibbî, her tiştî em van tiştana karê fennî em em dikin û em berdewam in di karê xwe de heya îstiqlala Sûriya çêbibe. Belê gelek spas ji bo mamoste Eşref Mele Serokê Xwecehiya Dirbêsiyê yê ENKSê ji Dirbêsiyê bi awayekî rastexwe li gel me bû gelek spas ji bo tevlîbûna te.